Qeyranên darayî û aboriyên ku li sala 2014 Herêma Kurdistanê vegirtîn, verêjên xirab û domdirêj ser jiyara hevwelatiyan hebû û ta niha jî berdewam in. Li salên 2015 û 2016 hikûmeta herêmê çendîn pêngav ji bo derbaskirina wê qonaxê avêtin ku hemû jî li ser hesaba dahatê takekesî û berîka fermanberan bû. Gîrobûn û lêbirîn û paşkeftkirina mûçey ta digihîte ragirtina pileberzkirina fermanberan. Hevwelatiyên Duhokê jî dibêjin, hikûmeta herêmê hîç bihaneyek nemaye ji bo hilweşandina biryara neyasayî ya ragirtina pileberzkirinê. Ji ber ku bihayê naftê bilind bûye û dahat zêde bûye. Pêştir bihayê naftê 15 dolaran bû, dahatê hikûmetê ka çend bû ji naftê digehiştê û niha gehiştiye 85 dolara, 86 dolara, yanî sê çar qat zêdetir lê hatiye. Pêdiviya hikûmet pêda çonê xwe da bikit û wan mafa bo bizivirîn teve û digel moçeyê twanayê paşkeft. Ev ji 2015 16 were hatine rastina file berzkirin henê. Yanî ez bînim hikmet wextê moçey dite fermanberî dibînit ke qenciyekê lê dikit minetekê lê dikit. Boçî? Yanî bi xêra xwe yê dite. Heke hat baş e heke nehat çi ne jî. Yanî hiç berpirsatiyê nabînitin. Lewa ev pile berzkirine jî wisa dibînit. Yanî hema heker berz kir baş e heke berz nekir çi ne. Ew bi xwe di yasayê de di qanûnê de vêt ev henê bête kirin. Dihat hebit nebitin, pare hebit nebit ew Babetekî diye. Belê li vêrê hikûmet jî îstîqlala vî çend dehanê dikitin ku qeyrana darêya tişt tenê evî tenê ji ev bihane hemî nemayne. Bo çi ev du sal e serek pile pileyê leşkeriyê têne berzkirin, rutbê leşkeriyê, polîsayê, asayîşê vana xiret hatine berzkirin. Yanî bo çi bo fermanberê medenî nayête berzkirin. Yanî heke pare nebit qeyran bit bo çi bi wana qeyranî ne bo çi bes bo fermanberê medenî qeyran heye. Beşeka mamostaya dibêjin, Ev e stemeka aşkera ye li fermanberan tête kirin. Her wisa bê planiya hikûmetê ye û giringînedan e bi mamosta û fermanberan. E ji ber ku pileberzkirina kertê leşkerî û emnî dest pê kiriye, lê kertê medenî hatiye piştguhavêtin. Ev e jî bêminetiya vê desthilatê di derheq mamosta û fermanberan de diyar diket. Curekê yê stemê ye, zulmê ye li fermanberê hatiye kirin ku ev e çend sal e hatiye rastandin. Û heta nûke heker hindek berî hingî hindek hicet jî hebûn, temen ekîd nûke ew hicet jî nemane. Heker şerê DAIŞ bît û heker mesela gazê bît hata xarê û nehata xarê. Gaza bilind bît her wekî xwe ye, şerê DAIŞê rastî her wekî xwe ye, dinya rehet e her wekî xwe ye. Mane wê bêplanî ye û em bêjin bêîhtîmamî ye. Yanî bêjin bêminetiyek e li dev hikmetê heye rastî. Yanî ya bêminet e ji mazifê ya bêminet e ji wêje hemî şerê hit mazifê taybetî mamosta. Taban ev e kêmtirîn mafê mamostaya xwe tu pilayî berz dikey. Mesela meqûlî ne mamostayekê 25 sal 26 sal xizmet hebin hêşta ratibê wî wesana bê ku jiyara wî pê bêt. Yani ne pile berzkirin jî ne hind parekê hindê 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 zebeleha hindê mezin e ku neşên. Mamosta û fermanberên Duhokê dilgiran in ji berdewamiya ragirtina pileberzkirina wan û dibêjin her demekê bihayê naftê daket yan kawdanekê berteng bi ser herêmê de hat, Êkser hikûmet dest bo berîka hevwelatî û fermanberan dibe û li demê bilindbûna bihayê naftê û berfirehiyan jî fermanber tête piştguhavêtin û ew mafên bi neheq jî hatine wergirtin bo nahêne vegirandin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.